Bi helkefta Roja Zimanê Dayikê ya Cîhanê, kar û xebatên sazî û komeleyên kurdî yên hişyarkirin û agahdarkirina xelkê berdewam in. Li bajarên kurdan roj bi roj hejmara kesên ku bi kurmancî û zazakî diaxifin kêm dibe û metirsiya li ser kurdî zêde dibe. Sazî û komeleyên li Rihayê jî bi helkefta Roja Zimanê Dayikê bi rêya Rûdawê bang li welatiyên Kurd kirin. Îro Roja Zimanê Dayikê ye. Gelê Rihayê li zimanê xwe xwedî derkevin û zarokên xwe bielimînin Kurdî. Zarokên me siberoja zimanê me ne. Kurdiya me sêvî nehêlin. Zimanzan Samî Tan jî gelê Rihayê vexwend dersên Kurdî yên komeleya wan. Bi boneya Roja Zimanê Dayikê ya Cîhanê em gazî hemî hezkiriyên zimanê Kurdî dikin ku li Rihayê xebata Kurdî geş bikin, piştgiriya komeleya me ya çand û zimanê Kurdî bikin û em ê di demeke kurt de jî dest bi waneyên Kurdî bikin. Em hêvî dikin hemî kesê ku dixwazin zimanê Kurdî hîn bibin, zimanê xwe pêş bixin, hînî zimanê nivîskî bibin, rêz û rêçikên zimanê xwe nas bikin. Û xwe nas bikin, kerem bikin werin komelê. Heta sala 1991 an li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê axaftina bi zimanê Kurdî bi her awayî qedexe bû. Tevî ku bi fermî qedexe hatiye rakirin jî astengî û polîtîkayên pişaftinê yên li ser Kurdî berdewam in. Bername û çalakiyên hunerî û ziman ên bi Kurdî bi hincetên cuda rûbirûyê astengî û qedexeyan dibin û zext û guvaşên li ser xelkê berdewam in.